Herçende ji aliyê Amerîka ve daxwaz kirîne li rejêma Esed pile jimareyek efserên pile bilind bilindtir kir û postên herî hestiyar di rejêma Sûriye de wergirtin. Wezareta Navxwe ya ser bi rejêma Esed ve belav kir ku Beşar el-Esed serokê rejêma Sûriyê fermanek ango mersûmek derxist û tê de pileya jimareyek efserên pile bilind bilindtir kir ku ew efser ji aliyê Amerîka ve daxwaz kirîne û siza bi ser wan de ji ber encamdana komkujiyan derheqê Sûriyan de sepandine. Mersûma serokê rejêma Sûriyê her yek ji Emîd Kemal el-Hesen û Emîd Malik Elî Hebîb û Lîwa Kîfah Milhim û Emîd Asif Dikir û Emîd Îbrahîm el-We'rî li xwe girt ku bêhtira wan ji pileya Emîd bûne lîwa û lîwa rukn postên hestiyar wergirtin. Weke hatiye ragihandin Emîd Kemal el-Hesen bûye lîwa û postê cêgirê serokê ewlehiya leşkerî ya rejêmê wergirtiye û Emîd Malik Elî Hebîb bûye lîwa û postê cêgirê serokê sîxuriya asmanî ya rejêmê ku ser bê sîxuriya leşkerî ve ye wergirtiye. Herwiha Emîd Asif Dikir bûye lîwa rukn û postê berpirsê yekê polîsê leşkerî yê rejêmê wergirtiye û Emîd Îbrahîm el-We'rî bûye lîwa rukn û postê serokê îstixbarata leşkerî li Bakurê Sûriyê wergirtiye. Lîwa Asif Dikir ku bi xwe xelkê gundewarê Lazqiyê ye, dema serokê beşê îstixbarata 293 ya ser bi îstixbarata leşkerî ya rejêmê ve bû. Komkujiyek li cadeya Elî el-Wehş di sala 2014 de encam da, piştî ku xelkên her du deverên Yelda û Hicê re razî kirin ku dê korîdora ewlehî ve ji deverê derkevin û dema xelk gihişte cadeya Elî el-Wehş, Asif Dikir fermana gulebarankirinê derkir. Weke hatiye ragihandin ku 250 kes di encama gulebarankirinê de hatine kuştin û 1500 kes hatine desteserkirin û ji wê jimareyê jî 700 kesê din bi fermana Asif Dikir hatine kuştin. Wezareta Gencînê Amerîka di sala 2021 de siza bi ser Asif Dikir de sepand ew jî bi tometa kuştin û windakirina nêzîkî 2000 kesên sivîl li Sûriyê.